Niha ji bona kem rewşa xwendekaran, rewşa koçberan bi giştî nas bikin. Em ê berê xwe bidin kampa Eneysal wê dekê Sebrî Mistefa hevserokê Meclisa Eneysal gel me hazir e. Mamoste Sebrî dema te xweş be, yanî rewşa koçberan mero dikare piştî 6 salan çawa şîrove bike? Dema we jî xweş be, dema hemû xebatkarên Ronahî TV û hemû temaşevanên wan jî xweş be. Rewşa me li vê vê salvegera dagirkirina Girê Spî û Serê Kanî de em carekî din jî vê xemgînî em ciyan dikin. Ema tevî vê dagirkirinê jî anha jî rewşa me di van salên derbas bû de heta niha jî di gelek zor û zehmetî de derbas dibe. Di kampan de, di milî şagirtan de, di milî hetanî dibistan de. Wekî hûn zanin bi sedê hezaran gelê me koçber bû. Anha jî di kampan de ciyan dikin. Bi vên ciyankirina zor û zehmetî bi peydakirina ciyanekî pir zehmet de ciyan dikin. Tevî wê jî gelê me bi vî di vî milî de pir israr dike. Şagirtê me jî heta niha zaten anha vekirina dibistanan e. Şagirtê me jî tevî vê zor û zehmetê de ji anha jî hemû şagirtê me, koçberê me yên Girê Spî dibistanan taybet jî di kampan de ciyan dikin. Berê xwe din dibistanan wê perwerda xwe dewam bikin. Ji ber ku daxwaza dagir yanî xwasteka dewletên dagirker ji bo dagirkirina herêmê me de ji xwe di vî milî de di vê çerçeveyê de jî wek siyasetekî dagirkerî dest pê kir di dema dagirkirinê de. Yanî belavkirina gelê Girê Spî, gundewarên Girê Spî yek ji bo dawîkirina perwerde gerek nê dest pê nebe, gerek gel di milekî ciyanekî wisa zehmet bê perwerde ciyan bike, zarokê wê hemû bê perwerde bimînin, ev civakekî yanî ji hev de belav be, civakekî bê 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 tiştekî ciyan bike. Armanc xwe ew bû, dewleta Tirk di vî milî de pir israr dike û heta niha jî israr dike. Yanî heta niha jî va herêma me di binî tehdîdan de heta niha dewam dike. Tevî vê tehdîdkirinê û tevî vê zor û zehmetî jî şagirtê me niha di di koçberî de di kampa de dewam dikin. Yanî berê xwe didin û wê dewam bikin. Bi wê israrê em ê dewam bikin. Gelê me jî bi wê biryarê re yanî hetanî dewam bike, bi vê berxwedanê wê dewam bike hetanî vegerekî li herêmê xwe û herêmê me bên rêzdarkirin. Dewleta Tirka û çetên girêdayên wê de gerek ji vê herêmê de derkevin, herêmê me aram bibin, ji bona wê ev wê dewam bike. Yanî di vî milî de em bi israr in. Çi qasa kêm derfet be, çi qasa zehmetî hebe em ê di vî milî de em dewam dikin û bi israr in. Belê. Mamoste Sebrî diyarê pirsgirêk di dengdehê dereng digihêjte te. Ez dixwazim dema tu biaxivî li kamîrê meyze bike. Win vegereke çawa dixwazin ev yek a dua herî dawî li serê kaniyê gelek erd hatin firotin, xwediyê wan ne hazir, çeteyan difirotin, guhertineke demografîk li wir çêdibû. Li serê kaniyê tiştekî wilo çêdibe li girê spî jî tiştekî wilo sînaryoyeke bi vî rengî heye. Xelk çawa vê yekê dinirxînin, vegerek çawa dixwazin, yanî bi giştî em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Na bi rast li serê kanî ev bûger wek siyaseta guhertina demografî de dijmin dewam dike. Li eynî eynî demê de li Girî Spî jî dewam dike. Hin kesên ê ku hatine erkdarkirin ji ji alî dewleta Tirk de eynî wî demî tê dewamkirin. Yanî vegera me li herêmê em vegerin Girê Spî, Girê Spî gundewarekî rêzgarkirî dervayî dagerkeriyê dewleta Tirk li wê derê derkeve ji wê de bê rêzgarkirin û ne jî çete bimîne. Yanî gelê herêmê bi xwe rêveberiya xwe bike, gelê herêmê bi xwe di herêma xwe de ciyan bike. Emanî wekî hinek hêzên din dibêjin nizanim vegere vegerekî bê rêzgarkirin wê veger çênebe. Vegerkirinekî bê parastina mafê koçberan, parastina mafê gel bi rengekî rewa nê parastin zaten veger. Çênabe. Ji ber wê em nikanin bibêjin vegerekî di derve vê asê de vegerekî herêmekî rizgarkirî û milet tê de vegere. Bi vî rengî em ê vegerin. Heta dewleta Tirk heta niha jî di herême de heye em nikanin bêjin veger çêbibe illa bi di alekî tenê de. Dewlet, dewleta Tirk dagirker, çeteyên dewleta Tirk ji hemû herêmê Girê Spî hemû herêmên hatî dagirkirin. Gerek derkeve û gelê me bi rengekî aram vegere cî xwe û mafê xwe li hemû cihan de jî parastî be. Ji bo wê em ê vegerin. Ema dervayî vê de mumkun nîne ku em vegerin û miletê me vegere cî warê xwe ji ber ku aramî tune ne. Heta niha jî ew siyaseta girtinê însanan tê kirin. Heta niha rivandinê însanan tê kirin. Heta niha zor û zehmetî ku Zextên ku li ser milet tên kirin, ew miletê ku li wê li va herêman heta niha ciyan dikin, ev zor û zext heta niha dewam dikin yanî tiştek bi dawî nebûye. Herî dawî bîhêviyakî pir mezin îmzekirina ku dehê azarê hatî kirin bi va hikûmeta dimkî re ji xwe emel û ondiyak bû lê di demê niha de jî ez nêrim ew ondî jî hêdî hêdî tine dibe ji ber ku Dewleta Tirkiyê hemû siyasetê xwe li ser vê hikûmeta demkî ew dike didê meşandin û bi vî rengî jî ez bawer nakim vegerekî wisa çê bibe. Tenê biryara me yek e, rêzgarkirina herêmê me, gelê me vegere cîwarê xwe bi Di bin şert û mercên û qanûnên rêzgarkirî, herêma rêzgarkirî û mafê xwe di hemû milan de ciyana xwe dewam bike. Belê. Mamoste Sebrî beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim, dixwazim wê yekê ji te bipirsim. Hejmara malbatên koçber ji bona kê Girê Spî çend hezar malbat koçber bûn? Niha em wê yekê jî ji te nas bikin. Sînaryoya Gulserê Kaniyê çêdibe li Girê Spî çêdibe mesela firotina erda? Belê rast. Na hêjmarê mal yanî hêjmarê kesê ku koçber bî ji Girê Spî gundewarî nêzî 100,000 kes koçber bûye. 100,000 kes koçber bûye di vê vê wê de. Ema firotana erda jî rast e tê kirin. Ema dewleta Tirk wekî ku ku wek siyaseta xwe yî guhertina demografî neke rûçik da bîtir açiq nebe, di di rî hinek kes da yê ku hatine arkardarkirin di alî dewleta Tirk de ew ew kesane di bin navê wan kesan de milk û mewalî va va miletî wê koçberan tên firotin. Ji bona wê dewleta Tirkiyê ana dewam dike. Çawa li serê kanî dewam dike eynî eynî wextê de li Girê Spî jî dewam dike. Yanî dewleta Tirk hemû siyasetê xwe di cî dagirkirî de dewam dike bi vî rengî. Belê. Sebrî Mistefa Hevserokê Meclisa Eneysayê gelekî spas got tevlî bernameyê me bû te ev nirxandinên hêja di derbarê koçberan û kampan de bi me re parve kirin. Gelekî spas.